Mewzû axir dê çi bîtin? Ez dê tarîf kem ka rexna tirane pêkirinê çi ye û ya çawa ye û ku ka cudahiya wê digel tiranekirinê bi xwe çi ye? Yanî tirane ewa dem borandin e va ev tiranan gelê ku du dikin. Çimkî cure têkeliyek navbera her duka de çêdibit û dê diyar kin jî ka çawa têkelî navbera wan de çêdibitin û kîşk ji wan a fi'lan rexne ye ku karê rexne ye û kîşk ji wan a jî micara tişteke bû keniyê. Heke em tarîfekê bideyne rexna tirane pêkirinê. Wekî min li dev xwe nivîsayî merem ji rexna tirane pêkirinê rûyîskirin, rûyîskirin û nîşandana rastiyan e. Bi şêwekê jîrane yanî bi aqilane û xweş û sivik. Bi şêwazekî komîdî ku ji layê rexnegirî ve tête encamdan bo diyarkirina layenên ciwan û kirêt baş û xirab yê wî tiştî yê hatiye rexnekirin. Kewate heke kesek bijîtin ev komîdya ez dikem rexne ye an ev rexna ez dikem bi şêwazekî komîdî ye, vêtin hindek xal tê de hebin ew ê wekî di pênasê de diyar bûn ku hedefa hemiya ya serekî ya reîsî ew e diyarkirina layenên Ciwan û kirêt baş û xirab yê tû tiştî nêt hatîne rexnekirin eb şêwazekê xweş yê sivik yê tirane pêkirinê. Cudayiya vê digel ya ya tirane kirinê bi xwe çi ye an wek dijin ya dem borandinê an wext kuştinê ev bi xwe cudayî di navbera we de çi ye? Ya tirane bigirine va dem borandinê şikandina takekesî û wî berhemê an wî tiştî ev ê hatiye rexnekirin. Yanî merema ya ya hevdiş hevdiş pênasa hev. Ev li ser takekesî şû dike û dîsa jî digel wî tiştî ev ê hatiye rexnekirin. Yanî merem jî dibîte takekes bi xwe û şikandina wî. Û bi tenê rastiyan li ser xalên kêmasiyê û kirêtkirina xalên ciwaniyê. Yanî bes di seketê kîj cihî de Nuqtê yê tê lawaz hene û gel ew xalê ciwan jî evê tê de jî heyn wana jî kirê diket. Eh bûçî taban bûçî me ev mewzûa jê girtiye berê ev çimendek têbîniyê dî çimkî vê gavê ev tişe gelekê mişe ye yanî hin zanin yanî wexta ez vê sohbetê dikem min zan ez behsê kê dikem. Yanî me yê heyn çi bi rêka layfa bî çi bername ji xwe çêkir bin çi vîdeoyê kurt bin yanî Çi dikem? Niyeta wê çendê ku ez yê rexnê dikem an komîdyayê dikem dê van tiştê tenê dê dek mewzûa azirînîtin û dê bi xwe kete mewad û dê bi xwe kete kerestek xwe vêca çi pê meşhûr ke çi fi'len diristayî peyamek pişt re bît bi xwe rêka wan de reklama biket ya muhîm. Yanî tiştekê mişet bîtin ji ber dê em yê vê vîn baştirî ser tax vîn da cudakirinek bête kirin di navbera her dukan de. Eh taban sêrça xwe de wextê min ser vî mewzûî geriyay êk şiwana min dît ku Şemsî Waqifzade ye. Ewî wekî behsekî kurt heye 25 lapere gelek baş behsê vê ew dîtketin neqda ya an rexna tirane pêkirinê. Ne tirane pêkirina diya va wa duwê me gotî rexna tirane bî yanî rexne fi'len bes amancek hat pişt re. Behs diketin heçê divê lê bizivrî dê berhemî wî ku ew vekolîna biçîk an ew kur ew muxtasar e dibîjtin navê el edeb saxir enwa'uhu ve tetawwuruhu meda usur madi yanî wekî dibîjin edebê yê yê tirane pêkirinê corên wê û geşekirina wê serdemê çûyî de. Ew lêre axivnekê dibîjit bi rastî min zêde hez jî kir. Çi dibîjitin? Dibîjitin rexna tirane pêkirinê, hunerê, hunerê kenandina devî yanî girnijîna dixte ser devî û digel hindê xencerekî jî li dilî didet. Qezoyî ji xencerê dilî didet yanî çi? Yanî evê evê bi rexna tirane pêkirinê re bît. Heta biçe keyfa te tînî tiştekî di nefsa te de çînî fi'len ev kar e. An yê xelet e an yê baş e vê serê min san yanî yek ji va dil defte çînî te. Bo nimûne dê qaziyekî nît înte ber çavê te. Dê tiştekî wisa ser wî jî didikê yek henî. Bes ew keniyê vê çil te biket, nefsa xwe da vê tu şiûr pindikê bo wela ve tiştekî xelet bû. An diyar e ka birayê me ser pişê wê kenî medhê tu wê kirin tu dê tiştekî baş bû awsa. Ca ew çi dibîjtin? Dibîjtin huner e, fen e. Yê kenandinê, kenandina devî ser û çava, ser û çava fe'len dikenît bes dilî da birînekê têlît. Yanî şîn wek dibêjin tibila xwe an şîn basma xwe têlî te tê de yanî guherînê çêdikedin. Yani heke em bên wek dibêjin kurtiyekê kurtî yanî tarîfê kurt du kelîma ji cudakirinekê bikêne navbera her du ka de ke rexna tirane pêkirinê û ke tirane pêkirin xwe yanî ya demborandinê. Tirane pêkirina demborandinê hemî tişt bi kenî tête gotin û hedefayî jî her kenî ye. Yanî çi tiştê dînî ne. Min cara ez tiştekî bêjim yê bi kenî de tu bike kenî. Çi dîne. Ev çi dijne dijne tirane pêkirina dem borandin. Ev na bi te rexne. Çunkî hedefa min tenê ew e keniya te bîne. Bila mewzû di nav de bî bes hedefa min ne gihandina wî mewzûyê. Hedefa min tu bike kenî. Ev e geleka min şe. Çi di nav temsîliya de bîtin, çi di nav televîzyonê di bernamica de bît an heta hindek mesela bi kar tînin jî bêga wê mesela nav sosyal medya torên civakî hind bînin û hîn zanin jî ka kî û kî ne. Rexna tirane pêkirinê her dîsa keniye yanî keniye bes bo amanceke bo armanceke ye tiştekî di pişt re heye. Dê te kenînem wekî ev ê berî nûke me gotî xencerekî jî dê sîngê te dem an dê birînekî yan basma xwe jî dê hêlim. Yanî Kurtî, bîte cudayî di navbera tirane pêkirin eva Michel dev me ewa dem borandinê keniye pêxemet keniye bes rexna tirane pêkirinê keniye bes pêxemet guherînekê amancekê hedefekê ev e cudahî bi kurtî di navbera wan her duka de. Wek dibêjin xala diya muhîm ew e baş e heke me êk hebît rexnegirekê yê yê tirane pêkirinê yan yê tiranê bît. Yanî kesek bît rexnê bigirît û rexna wî ya tiranê bît hindek merc vê didefe bin. Yanî ne hemû her kesek bêt dê şê bît wela ez dê rexnê kem û dikeme kenî û komîdya keme nav de ve rexna tiranê. Ne xêr hindek mercê heyn nîzikî hefteştek amnê jê girtîn ez dê wana kurtî li ser rawestim. Ewilê ku ya ji hemiyê jî muhîmtir e backgroundek an jî wek bijin xelfiyeka ya ya seqafî hebîtin ya wek bijin ya rewşenbîrî hebît. Qas pê çi ye? Yanî yê agehdarî hemî babeta bît bila ne bi tafsîl bes çi nebît yanî tiştekî jê bizanît. Daymen mirovê rewşenbîr axivnekê dibêjin. Dibêjin vê tu hemî tişta wek dibêjin hemî tişta yanî her tiştekî ji hemî tişta bizanî. Her tiştekî ji hemî tişta bizanî. Û hemî tişta ji tiştekî bizanî. Heke bî ji te ve te çi got, çi lê hat? Yanî hemî mewzûa vê di rewşenbîrî çi nebîn melûmat ser hebin. Bes mewzûek ji wan vê tê de gelekê şaraza bîtin. Aha em behsê vê rewşenbîriyê dikin. Yanî vê bi şêweyekî giştî melûmatê di am an zanyariyên giştî ser barabtirî babeta hebin. Ev e xala êkê û ya geleka muhîm e ku xelfiya seqafî yan ya rewşenbîrî yanî vê melûmat û tişt dev hebin. Ya dîv de têt û ev e jî taban xir xal timamkerê tê gotin yanî tu neşî êk ji van merca bêjî ev e bi kêr nayê ne xir pêk ve digirêdayîne. Ya dîtir xeyaleka mezin. Ev e geleka gelekê tê melûmat gelekê tê bes xeyal vê nîne. Neşê bo te tiştî bide te berik. Ev e jî geleka muhîm e. Ya dîtir dev û ezmanek, dev û ezmanekî gelekê baş hebitin. Bi zanîtin çi kelîmê dê îstîmal ket, kişkê dê bêjîtin. Çawa dê de te wekî dibêjin kelîma de te berê ku bi rêz ket û bû te wekî amajan wekî destewaje tereh ket. Ev e jî geleka muhîm e. Agehdarî rûydanên rojê bî taybet heke pî babetî vebîtin. Meselen êkê hey berdewam rexna wî Li wan kesevê Facebook yan mesela torên civakî bi kar tînin. Daimen tavê te wana. Vê tev jî daimen yê mutala bî ser. Çi çêbûye çi nebe. Yanî vê tev jî daimen torên civakî de bin. Yekî ey rexna wî mesela bo hikûmetê ye. Ya o tirane pêkin neye bes bo hikûmetê ye. Vê berdewam guhê wî lê bit ka hikûmetê çi çalakî kirin û çi nekirin. Qest vê xalê ku agehdarî rîdana bît heve ye. Ka dê havê te çi bêt agehdarî wa tişta bît ew ê tê de çêdibin. Xala dîtir yê bêlayen bêlayen bîtin. Bes ne merce. Qezda min ne merce çawa. Yani tu rexna xwe da fiilen vê yê bêlayen bît da ku rexna ya akademî bît. Meselen tu şê bes pa ne merce jî. Yani tu şê mes bo nimûne ve bo nimûne ha. Tu şê bo nimûne goran bî. Mesela her her telayen giriya bo hizbekê. Bes bê rexna tiranê partî mesela nan pêketiyan pêkadî bikey. Ti geştî ça? Yani ev bêlayenî ha ne merce, ne île tu yê bêlayen bî. Bes heke te vit rexna te cê xwe bigirit û rexna te akademî bitin an jî wekî dibêjin ne cê nîşana pisyarê bitin, tu dê vê tu yê bêlayen bî. Bes ne merce, çunkî her mirovekî hindek tiştê teyn, meselen hindek bîr û bawer hindek tiştê teyn di serê wî de. Bes heke te vit rexna te akademî bî vê tu yê bêlayen bî. Ya dîtir û eve jî geleka giring e û heve gele mişkîle bi wan rexnegirin me evet xwe pendê tîne der ku rexnegirên yên tirane pêkirinê ne. Xwe tûşî kesî kesan neket û birîndar neket. Eve geleka muhîm e. Daymen wextê te vê rexnê bigirî vê tu li ser mewzuê tiştî baxivî ne li ser mirovî. Heta ke tu navê mirovî bînî jî mesela filan kes wisa vê tu xalê te xir ser wa tişta binevê ji wî derdikevin. Ew mixrecatê ji wî derdikevin, ew derhavêjê ji wî derdikevin. Ne wî bi xwe kes şexs. Mesela kesekî hey mewzûekê tarih kirî. Tu neyê bijî, bo nimûne ew kesa eybeka li çavê wî yan erdekî tu bijî wî seqetî yan wî kûrey û wisa şinî pa vekarî. Ev ê ji kandine te zanî ferqî. Be dê hema re senê behsê mewzûê wî key ne wî şexsî bi xwe. Eh, û vêca birîndar ke yan jî ev dî çê bîtin wekî bijin dilma. Ya dîtir karînana axifnên kirêt. Wek ku xeber an kêmasiyên xelkî xelqî wekî vê gavê me got. Mesela kêmasiyê tafirandinê li dev hebin. Ev ji gelek ya ya muhîm e û ev tête gotin jî yanî çi dibit we bi xwe ji gelek gulê bibit. Ji devê gelek ji wan e vê gelek mitabi jî heyîn. Mesela niyê welê hatî xeberê digotîn an axiftinê dikirê digotîn an heta kêmasiyên xelq xelqî yê digotîn. Mesela tiştekê xwe du sayê çêkirin xwe du sayê dayîn an hadîseka bi serê hatî wî tiştî dikete kêmasî. Xaleka dî û heve zêde zêde a muhîm e bo wî yê xwe bînît rexnegireke û rexnawî ya tiranekirinê ew jî bikarînana belge ye. Mesela naçêbîtin ez bêm bo nimûne tiştekî li ser hikmetê an ser hizbekê an ser bernamicekê an ser berhemekê an ser şexsekî bêjim min delîl pî tiştî nebît û bêm wî tiştî rexnekem. Yanî min bi xwe çi delîl nîne ku ev tiştê kirî an niyê li dev hey û ez bêm rexne kem. Nexêr. Vê tu wextê mirovê wekî rexnegir û xwestî rexna tirane pêkirinê bi kar tînî. Tu wextê tiştî dibêjît bîştin bo min ev filan tişt wisa çêbû. Resen delîlê xwe jî bijî tê a ji ber ev e delîlê min a li filan cî çi van ev e vîdyo meselan ev e nizanim çi. Yanî vê delîlê wî hazir bitin. Heger ne wekî dî çita di qalibê meselan buhtanê û direwê de kî dibêje tu rast bijî kî dibêje û vêca vê dî de vahiyê detin. Ji ber hindê vê delîl hemî gavayê hazir bî. Tax dibêje te yekî feşelî nat filan tiştî da bi şêwazê xwe yê tirane. Vê tu wê feşelî diyar ke bi delîl ve û hasa. Û xala dumahîkê ji mercên rexnegirê tirane pêkirinê an evê tiranê diketin ew e vê ev qenaete li dev hebît ku çi kesa xas ev e di babeta civakî de reng vedidet. Heta bîr û bawerê dijî tir kes rastiya reha vê nîne. Yanî wextê rexnegir tê tirane û pişewê xwe yê tirane pêkirinê babetekî terh diket û li ser dirastî. Bila wê zirê neket ew tenê tu mewzûî geştî û rastiyafî û ew ê miqabil tê negeştiye ji ber hindê dê rexne ket. Ev yek gelek xaleka yekî bijin ya ya xeter e. Heke li defekî çi bî tu xwaseke bî te qenaet. Bijît belê ez ê rast im hema yekcar xirab e. Vêca rastî an wek dibêjin heqîqeta mutleq an rastiya reha kesê nîne. Bê kes îdîa vî tiştî neke. Yanî çêdibit ka birayê rexna xwe xira gotî bes rexna wî xir ya xelet bitin. Her çende bi şêwazekê law got û meselen komîdya kire nav nizav çi bî vê xirê jî bes çêdibit ew ê dî rast bû bes ya vê rast nîne. Ev e girîngtirîn wan mercên wekî dibêjin rexnegiriye di vê rexnê de. Rexna ku me gotî tirane pêkirinê. Dên hindek têbînî û hindek xal li ser rexna tirane pêkirinê min nêzîkî çar pênc cegayê nivêsandî bo behsê bikim. Taban rexna tirane pêkirinê gelek zirkên gelek rexne kapsana ye. Yanî mesela em hemî şêm girîn. Piçek bike kenî nuktekê mosîqeka tin ket gel hema dê çêbî. Naxêr wisa nîne. Zehmettirîn rexne û min wekî dijin bi hikmê çend du sala min rexne jiya xwendî bes bara bi rexna edebî bû. Zehmettirîn rexneke dirsoy tu bi çi rexna tirane pêkirinê? Zehmettirîn cura bidûn munazع bûç. Çimkî di rexna tirane pêkirinê de tu tiştî wekî wî terh nakey. Tu hindek meyara jêk tîniye der û kurt dikey û zeîf dikey û dirêj dikey. Tê digehî çawa? Yanî tu zira xwe bike meselan Karîkaterek ji wan a yanî rexna tirane pêkirinê ye. Dayê meselekê meselen serok an meselen ew kesê tê de hatiye bikarînan ew cihê tê de karîna hunerekê tê de heye meselen difnayî de mezin ketin di an guhê wî de wek hindek xala bi te diyar ket ku ev e filan tişt e. Yanî gelek gele rexneka ya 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 bi zehmet e. Çimkî vê meyarê te ji hemî rexnê dît cudatir bin. Meyarê te ji hemî rexnê dîtir cudatir bin. Çimkî xwast tu yê tiştî terh key ne bi şiklê wî bi şiklekê dîtir ku yê tiranê ye. Ji ber hindê bi zehmettirîn cûr yê rexnê rexna tirane pêkirinê ye. Ev wekî bijin pirayê min û dîfxandina min bo rexnê. Xala dîtir her çendem berî nû kes jî behs kir. Naçî bît rexna tirane pêkirinê kenî bît û bo keniyê. Yanî ne wab kenî bît bes hema ji ber hindê da xelk pê bikete kenî. O olata peqa me gelek kire kenê. O gelek a xwe ji bo. Ev e yanî rexnê wekî bijin ew diya xwe negihandiye, peyama xwe negihandiye. Bilekis bît rexna tirane pêkirinê bo guherînê bit. Dê te kenînem bes dê tiştekî wisa li dev te çikem dafekî wisa li dev te çikem tu tiştî li dev xwe nehêlî. Tiştekî dî hey ed rexna tirane pêkirinê de rexna tirane pêkirinê hemî gava bû bûşkandinê nîne hindek cara derbinîne seyratiyê. Û ev halete çi bi defa xiro çêwe. Mesela dibîjin. Filan kesî filan tişt kir mane. Vî kir diwe bijî fosa didigê û digê kenî ew keniyata lê da ne bixwe ne keniya ne şikandine belkî teecib e. Didigê seyratiye û ça ev xwe bes pato vî şêwî derbirî. Camî gava rexna tirana bigirinê ne neşikandine belku derbirîne ji seyratiye an jî ji mendehoşiyê. Mesela dibişete Gedekenî barnamecek barnamecek hosoye mezin an nizam ça û filan tiştê de. Ev ne ew îş dikênî. Ecîbiye yanî çawa wisa xwîna vî astî têdigihî. Ca ev nimûne ji zor e yanî çi gelek şiva xwe jî ev heyata xwe de îstîmal kirî. Tiştekî dî jî ke hey çi bit gelek şime bi çavekî kirêsa gene rexna tirane pêkirinê ku tiştekî zêde û şikandina ev xosanî ne heke tu Serdeka tarîxî bike an vegiraneka tarîxî, dîvçûneka tarîxî û mêjûyî tu bikey ya dîrokî. Gelek paşa rexnegirê xwe yê tiranepikirnê xas hebû, xwe di dîwana xwe de. Û heta de ja rexne aresteyê ew dî bi xwe jî dikirin. Yanî tu wekî bijin paşayê xwe an serokê xwe. Yanî kesek heba xas dîwana wî de şûl û kes pê wî tiranepêkirin bû û neqd bû. Têdigihî. Û ev heta ev keltûrî jî de geleka hey berwela ve. Yani yê filmê Hezar Şev û Şevek dît bit di vî tiştî tî de bînit wekî beq beqî dibînitin. Beq beq ew wextê wî lêvokê sultanî. Û gelek muselsel û bername cidî jî heke bînin ev tiştê tê de hey bû çikî tarîxî fiilen hebû ev tişte hebûyne. Navê te ji gelekî teyn belê Yê divêtin mesela lê bi zivrîtin hema neqdi saxir lê bidetin çend serçeka biket di navê wana bînitin wek tarîx. Taban tiştekî dî hey gelekî muhîm e. Rexna tiranepêkirinê de eger armanc nebît, hedef nebît hîngê tu dibiye miheric. Çimkî miheric şexsê wehîd e, tête ser stîjî, tête muqabil mirovî hemî tişta diket de tu bes bike kenî. Çi hedefê dînî nina. Vîca wextê ev ê hizir diket yê rexna tirane pê kirinê diket. Ê di bernamecê xwe de yê rexnê diket û yê tiranê diket. Heke wî inyet pê ew bît xelk gelek bikete kenî ev bi timamî miheric e ne rexnegir e. Miheric e. Bes heke hedefa wî guherîn bî şinîka diçite di qalibê rexna tirane pê kirinê de. Ji xwe heke Bo kenî bîtin, miheric şexsê wehîd e têt hemî tişta bo te dike bes do tu bike kenî zêdetir çi dîne. Ev e ji ew têbînî yê ser rexna tira bîne. Heke em tirane pêkine, heke em bîne mifoyên wê, faydên wê. Hindek faydê gelekî taban nêteyên bes nêzîkî şeş osa min ê jê girtin û dib kurtî serwana jî. Rastim da gele dirêj ne çikî mil bere bikemet wekî bijin tiyo tiyo bîda. Xala li devmiş hemî û muhîmtir şikandina heybet û mezinahiya cihetên têne rexnekirin. Yanî tiştekî hey zêde zêde li ber çavê te yê mezin e, zêde zêde wekî qedr û qîmetî hey an heybetî hey wekî mesela dezgehek bît kesek bît ya muhîm. Rexna tirane pêkirinê vî tiştî ji dikênîtin. Daymen wextê tişt kevî te ber kenî ji qîmeta wî tê te xwar. Rexna tirane pêkirinê gelek ya harîkar e bo vî tiştî. Wextê tu bi tiştî dike kenî heybeta wî tiştî tê te şikandin. Evet hemî mewzua de reng vedetin. Hemî mewzua de wekî dijin bi reng vedet. Bincara tu bi tiştî bike kenî ji qîmet û ji biha û hêza wî tiştî tê te xarê. Lawa ji dibînî daymen wextê bo bo şikandina li miqabil mirov penayê bondê dibe Wî kesî bike di qalibê keniyê de. Çimkî kenî ji heybeta wî yan ji mezinahiya wî tîn te xwar. Ya dîtir dirustkirina guherînên mezin heta hindek ca digihîte şoreşa. Taban yim yê berî nîzikî 5-6 sal ew çend bû, 8 sal bûn çend. Yim haş ew diya Misrê hebîtin, bû nimûne şoreşa Misrê ez tînim. Yê haşîngê hebîtin. Dibînîtin zêde zêde tirane hingê tate kirin heta vêca sîstemî ew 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 wekî nuqta ew me gotî heybet û hêza xwe nema. Vîca wextê nemînî te te palder bû bû şoreşê çimkî ew hizir û tirsa te bo wî tiştê miqabil dikir namînitin ji ber hindê tu şî şoreşekê ser bikey. Vîca qeza me şoreş nebe tu biçî muzahara bikey bes qeza me şoreş guherînê tu radîkalî ne yê tu ruho rîşalî ne tu ji binî tiştî biguherî. Yan heta kesayetî Çend kesayetî hebûne wextê nû kes bibîjin di bîra gelekî şohêd. Çend kesayetî hebûne hema di va fetra qeyranê de hey xudan heybeteka gele mezin bes sera du sê tirana gele ew diya we hate xwar qedrê we gele hate xwar. Û ez dibêjim bê em nava bînîn hîn zanin kî û kî ne. Yanî serkirde bûn an xudan yanî berpirsê mezin bûn. Ev ê tenê hemî rêka tiranê dî peyca tirane pê kirin çi heybeta xwe nema. Çi? Bilo heta ez geh me komê de çi nîne. Eh. Goyê we li komênta nebît, goyê xwe bidena mewzûyê. Ya dîtir nuqta sê, Varavîna xelkî ji tiştê hatiye rexnekirin ev e geleka muhîm e. Wextê tiştê te rexnekirin û xwest kevîte ber keniyê, ne meyema xwe ev li devna xwe jî ya çi bît wextê tişt hindek gelek tiştekî kene kenî mirov xwe vêca xwe ji wî tiştî dîr diket. Bo çi mirovî nevê bikevîte bin wê kenî, bin wî qalibî. Ev ev yek ji wan fayde gelekê mezin e rexna tirane pêkirinê ye. Wextê heybeta wê tê te xwar û ew tişte di çavê te de kêm bî tu bi xwedê xwe ji wî tiştî ladey. Mesela em çi nimûne bînîn? Bo nimûne em mewzûê yê bo nimûne dawata mesela an yê tiştekî dawata te bide an yê eşîretkaniyê an tiştekî wisa. Wextê mistamir mistamir kevî te ber rexnê û xwest rexna tirane pêkirinê Hema dêm bînî tu bi xwe dê dilê te biçe jê sar bît. Bira ez dê çi eşîreta naçim dê we bêjî. Ne bi te bûç. Çimkî ya serê te de xezm bûyî. Wextê êk dîv çît hêjta li dev xelkî tê te ew dîkirin û eve mirovekê kevn e dê te kene kenî. Dê çikê resen dê hêzir ser xwînê der. Eve gela nuqteka baş a rexna tirane pêkirinê. Êh dubare pêdaçûn di biryaran de. Eve jî her timametiya nuqta berî vê ye. Wextê Babetek an tiştek kevî te ber rexna tirana pêkenê tu dê muhawilekê xasek ew tişte defte bî dê tu dubare pêda çûnê pêda keve. Bo nimûne me nimûne eşîret kanî îne mane. Bo nimûne ke eşîret kanî kete ber rexna tirana pêkenê çav wekî bijin qîmeta wê nema tu dê çi key tu dê dubare pêda çûnê xwe da kê dibîjî bi xwe de bêm dê navê eşîretê ji navê xwe veke. Sekî îcar ez bi te bo nimûne tînim bi tu ne bez vê nimûnê wergire tu bi hemî nimûna wergire. Wexta ez vê nimûnê tînim min cara da bi te wazih bitin. Nuqta dîtir her ji faydê tu yê şikandina wehma waqi'î an waqi'ê civakî. Tiştek heye mesela bişe te civakê ser rabûy neşê guhorî tu neşê nizam çilegey bes wextê rexna tirane pêkirinê cihê xwe digirît ev ev wehma henê an ev wekî bijin ev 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 diya waqi'î hey xirç dikêt. Tu ji wela babo diyara bi sanayê po ça filan ser axeft hema diyara têdigehî ça qeza. Yani ew ew tiştê ew resmê te ser waqi'î çêkirî ku guherî naçêbitin rexna tirane pêkirinê vê wehmê an vê xeyalê nahêlin. Bişte te nexêr gelek a bi sanahiye û tu şê guherînê bikî. Nuqta dîtir mesela emelî ye an hîvîbûnê ye. Wextê tiştek tu dibînî ji layê xelkî ve hate kêm wekî bijin Şikandinan kêm kirin. Vê wextan bijîn şikandinan kêm kirin qeza me ne ew e corê doyê rexne nexêr. Qeza me bes kevte ber rexnê. An xalê baş û yê xirab ku diyar bin. Qeza me şikandin kêm kirin ev e. Dibite hîviyek çi bît ku fiilen tu dişêy meselen çi jê neçû an guherîna hey an micalê hey dubare an tê digey yanî hîvîbûnê çêdike. Ev e ji gelek muhîm e. Mifayên din rexne rexna tirana pêkirinê mesela standina mafê ye. Ev e gele cara çêdibît. Mesela xwest nimûnê te edebî da çêdibit. Dibînî êkî şi'ra êkî dizî. Dê çi ketin kabira dê şi'rekî an tiştekî îstîhzayê an wê rexnê ew a tirana pêkirinê dê li wî kesê dîket. Hosa dê diyar bît ku ev e mafê vî hat bixwarin. Xelk dê dubare mesela bo êdî tir zivrî mafî dê te zivrandin. Û vî ca hemî tişt hosa. Wextê tişt kevte ber rexna tirana pêkirinê Mical çi bî, tu derfet çi bî, tu dîsa mafê xwe ev stîniye ve. Dabçîne xirabiyên wê Taban rexna tirane bigirine gele xirabiyet xwe teyn û trasî de ez sarîh bim gel ve bara pitir xirabiya li vêrê reng veday. Def me ne ku faydên wê. Wexta ez xirabiyat bêjim ku 5-6 nuqte em lê jî girtîn hîn çêdibit hîn gel min muttefiq jî bin. Êk Torên civakî yan sosyal medya xir bîte çi bine egerê şikandin û neqebûlkirina yekûdu. Em çinkî me seqafeta rexnê nîne. Em heta nû ke hizirkên rexne şikandin. Heke we godariya xwe min kirbît, xwe wextê min jî behsê rexne dikin de camnak de wextê dikevite ji ber şikandin û zan. Yanî hosal serê me de çi bi ku daîma rexne şikandine. La îradî xwe ji devê me jî derdikevin. Û hema tizra me jî dem. Heta nû ke hizir dikin wextê yek rexne li te digirît yanî Tu mirovekî kêm yan tu yê bi kêmasî û evî bi xwe nuqteyek te radît. Tu li sadê girtî wekî em bêjin. Ev xwe wisa nîne. Ji ber hindê rexna ya ya tirane pêkirinê bi eksî rexnê didî çimkî tirane jî ya digel îkcar xelk piçek ew dît bîtin wekî dibêjin neqebûl ket vîca dibîte sîraa şexsî. Wey filanî behsê min kir û ew jî dê behsî ke û hosa. Yanî ji qalibê mewzuî derdikevît. Çîta di qalibê şexsî de. Û nuqta du ji her timamiya vê hevdijî û dijminkariya takekesî çê bît vêca çilê têt gehîte wî re de gef û heta êşan jî çê bît. Mesela. Ev ev yê di vî kesî de çin yê di vî kesî rojekê li an cihekî qutin an dê gefa lê got dikin wela dihû te het tu jê nebey din za çiken tu hû bike wisa gelek tavin bite mesela gefa û tehdîda. Ev e du nuqta. Nuqta sê ev e gelek û xeter e. Vêca rexna tirane pêkirinê micalî ded vêca hemî di rexnê de baxivin û hemî di rexna tirane pêkirinê de hemî xwe bînin ku çên vî karî bikin. Me li ewil jî behs kir. Yani hemî kes sanayî em hej dê veke. Min jî kamera xwe heye û dê montacê xwe kem. An min jî vîdeo xwe heye û dê axivim. An min jî mewzuê xwe heye dê axivim. Micalî dete hemî kes axivin. Çimkî rexna tirane hindî hind wêrekiya tê de û wekî min gotiye te wan tabuwa xiraş dikênî te vêt rexnê dîtir de hen ku cûre meselen taybetmendiyek pê divêt an tiştekê hosa. Têdigihî? Ew mercê te ewil nayêne ber çavergirtina min bûye gotîn. Hizir dikene ma tirane ew ya bi sanayî ye. Ji ber hindê xirt xwe radibînin weke. Vêca dêm bînî zêde bû. Çavilê ku du dikin û mişe. Vêca dê havêne berê ku du. Û dirêj lê tê to dê vêca min vîdeo ya muhîm in zanin ya çi lê tên weke. Êka dîtir û eve jî taban rexnegir bo cayê de dan varî boyê de bite qurbanî. Rexnegir xwe kesatiya xwe ji dest de. Eve gelek a mişe li vêrê. Kesê rexna tirane pêkirinê dike daima dibînî çavê xelkî de kêm dibitin. Yani xelk wê kesatiya ya ya wî vêca tavê ne bernexdê ne ku babetê wî yan karê wî yan tiştê wî rexne kirî. Mesela şexs xwe dê çavê xelkî de kêm bît. Ne ev babet. Yani heta ke mewzu bi dilî jî nebît ma çi îşkal dide mane bes bal vêrê wisa taamul nayê te kirin. Nayê te kirin dibêjit wallah bira rexnayî ya bi dilê min nebû. Ne ma dibêjit Xwedê filan kes çi cê çênake. Dê avê te yî. Yî ho ye yî ho ye ho. Ew ca dê vê raçî. Xwedê jî neke tarîx tarîx xwe wî bizanibe. Ji xalên diyên silbiyan yê nerêniyan yê xirab yê rexna tirane pêkirinê nehêlana ciddiyatiyê ye, rijdiyê. Wextê tiştek bîta tirane vê ca rijdî namînî, ciddiyatî namînî. Teve gelek cara hey. Yanî bi xev nazar ku berê nûke me got faydê xwe jî hey. Bes pa xirabiya xwe jî ka hey. Yanî tişt ji qalibê yê yê ji dil an yê ciddiyatiyê derdikevî. Ji te şey adî xirde tirana pêken. Ê ev xwe rexna tirana vêtiya cidî bîtin yanî tirana xwe da cidî bît ku guherîn çêbît. Bes hindek ca çi te wê qalibî da ku vêca cidiyatî nemînîtin. Cidiyatî nemînît. Bîte xirt ji bîte qalibê hema xirt çi te qalibê neqidkirinê da û xasya tirana pêkirinê. Vêca dê berev şikandinê û kêmkirinê ve çitin. Dibite cûrê duwê. Rexna an demboran tirana pêkirina demborandinê yanî fukahe. Nuqta dîtir ya dima hîkê ji xirabiyê tu yê rexna tirane pêkirinê bo geleka ya bûye rêk şexsiyeta xwe an kesetiya xwe şikestî ya zeîf an ya kêm pê veşêrin. Ev ya hey. Mesela kesekî hey şuur şikandinê dike. Mana an kêmatî, kêmasiyek al defe. Dê çike dibite getek henî. Boç ew wisa zirket bi vê kenîna xwe Mişkîla xwe veşart, xirt sihbet vica kete ser te. Ev a hey, dev rexnegirin me û mişe he, xasa vê sosyal medyayê de. Yanî dib te kete kenî û babetê wî xirt toyî, çimkî ew ê şikestiye, ew ê zeîf e. Wî divê di vê şikestina zeîf, zeîfiya xwe veşêrîtin. Dê te kete babetê xwe, pê xemet veşartina xwe. Ev e ew hemî xal bûn, ew tiştê min hazir kirî ser rexna tirane pêkirinê. Kewek rexne û ya tirane bikinê zêde zêde yekî bijin karekî pîroz e miqedes e jî û rastî hemî kes neşên derheq jî derkevin. Bes ev xalê basît yê sade ev ê min diyar kirîn ku ji xwendina min e min dî çûn çê dibit hindek şwe dî çûnê bikin xalê tevdijî min hebin yan berfirehtir hebin. Ya şive ev xalên min gotîn heke berçav bêne wergirtin xas layê wan ev ew ê hizir diket rexnegirek an rexnegirekê tirane pêkirinê an hedefeka hey bi vê rexnê. Heke va xal te ber çav wergirê dê rexnayê gelek a ciwan bitin. Û guhdar jî heke baş di va xala bigehe dê vê rexnayê gelek sîngekê berfireh wergirit bê îsaca xwe jî bike û îsaca wî jî bike te wê rexne girtî. Hêvî dike me heta nû ke min fa jê dît bit. Xwedê hez ke divê keme di YouTubeî de û hîn hemî lê bînin.